Ew ku îro em di dirûşma wê de vê konferansê li dar dixînin, em dibêjin bi çanda jinê gerekê em carê dîtir şoreşa xwe birêsin û dagirkeriyê tune bikin. Helbete em vêna carê dîtir mesaj didin û em ji hev dû re vê dibêjin. Em ê çawa bikaribin carê dîtir xwe zindî bikin? Carê dîtir em ê çawa bikaribin nirxê azadiya pîroz di welatekî azad de em ê pêk bînin? Dema ku em dibêjin çand, helbete ne tenê di çarçevekî teng de ku em tînin bîra xwe. Çand ji bona civaka hebûna wî ye. Çand nasnama wî ye. Çand zimanê wî ye. Çand filklora wî ye ku rengê wî jiyanê dide diyarkirin. Çanda xwe biparêzin û pêş bixînin. Ji hemû êrişên ku tên kirin û çanda bav û kala ya ku dixwazin tune bikin, em soza xwe didin û em soza tekezkirina xwe xurt bikin. Di dawî de em serkeftinê ji xebatên konferansê dixwazin. Van çend salên tarî de jî em bêjin çi Efrîn be, çi Girê Spî be, çi Serêkaniyê be, herî zehmet ku em tê de jiyan dikin êrişkirina çandê ye. Yanî dewleta Tirk û hevkarê wê dixwazin çanda Kurdî qir bikin. Lê em jî soz didin wekî îro konferansekî qada çandê tê lidarxistin ku em karibin bersivekî xurt Li hember van êrişên ku li ser çandê niha tê kirin, bi taybet li ser zimanê dayikê tê kirin, em karibin bibin bersiv bi biryarên xurt ku em ji vir derkevin û em karibin helwesta xwe nîşan bidin. Kes nikare çanda me qir bike. Em bêjin di alî hemî pêkhatiyan de yekbûnek hatî kirin, kes nikare vê yekbûnê ji hev bixîne. Dîsa jî hûn ser seraser çava hatine, em pîroz dikin.